Derbarê vê mijarê ku mijareke herî giring e û ya germ e, beriya çendekî ye gotûbêj li ser hatîne kirin, Rûsya hewl didetin ku Şamê û Enqereyê careka dîke ji hevdu nizîk biketin, guftûgo û gotûbêjên wan dest pê bike, lê Sûriya dibêje ne, min şert û merc hene, piştî cêbecêkirina şert û mercên min em amadey ne digel Enqereyê lihevhatineka nû ya siyasî bikin. Derbareyê vê mijarê min mêvaneke birêz Umer Rehmûn, peyvdarê fermî bi navê lihevhatina Sûriyeyê li Dîmeşqê digel me ye. Birêz Umer, êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Hin wiha dibînin ku Tirkiye bi şert û mercên Sûriyeyê razî be, beriya destpêkirina danûstandinan hêzên xwe yên serbazî ji axa Sûriyeyê derbixîne. Şeva we êvariya we baş û rêz û silav ji bo bînerên Kurdistan 24 di rastiyê de ji sala 2019 ta niha ji destpêka vekirina kenalên danûstandinan di navbera Dîmeşq û Enqere de ta vê demê jî ta niha Tirkiyê tu gavek ji bo bi vê arasteyê ne avêtiye û ta niha Tirkiyê hê jî roleke narast digêre û û Tirkiyê ti tiştek wiha pêşkêş nekiriye û û ew pêgîrî lihevhatinan nebûye ku li Moskoyê hatine kirin, her wiha pabendî tu lihevhatinekê nebûye. Û ta niha jî li ser çekdarkirina grûpên mîlîşya berdewam e û tu desteberiyek jî pêşkêş nekiriye û niyazpakiya wê jî diyar nîne ku cihê bawerpêkirinê be û tu gavek wiha neavêtiye ku peywendiyên navbera Sûriye û Tirkiyê pêşdeçûnan bi xwe ve bibîne û Bi puxtî û kurtî taniha tu tiştek wiha pêşkêş nekiriye ku bibe sedema pêşdebirina wan têkiliyên navbera Enqere û Dîmeşq û ew axiftin û danûstandinên taniha hatine kirin jî tenê axiftinên bêbingeh tê de hatine kirin. Birêz Umer, Tirkiya Henceta xwe heye, dibêje, Sinorên me ne ewleh in. Hêzên me di nava xaka Sûriyeyê de ji bo vê yekê em sinorên xwe biparêzîn. Ev rast e? Ger Tirkiye behsa ewlehiya neteweyî bike ew mafê wê ye ji ber ku her welatekê ew maf heye lê tu nikare ewlehiya welatê xwe biparêze bi dagîrkirina welatekê dîn bi derbaskirina sinûrê welatekê dî serweriya welatekê di bi di demekê de ku Tirkiye bi xwe yek ji wan sedemên ku bûye sedema Natenabûn û neewlehiya sînoran ji bi destwerdanê di nava xaka Sûriyê de û pêşkêşkirina alîkariyên leşkerî yan egereke em divê em lihevhatineke nû bikin yan jî wê lihevhatina Edene gereke bête Aktîvkirin, ger na em ê bi vî awayî bimînin û ta niha qutabxaneyên dibistanên di nava xaka Sûriyê de bi zimanê Tirkî hatîne kirin, xwandin bûye zimanê Tirkî û ew grûpên çekdarî jî yên ku ser bi Enqere ne hemû fermanan ji Tirkiyê distînin. Ew dagîrkarî ye û dagîrkariyeke eşkere ye. Dema ku Wezîrê Bergiriya Tirkiyê tê ser şaşeyan dibê û em ew dibê em ê ji Sûriyê derkevin. Ew çawa wê çawa niyazpakiya xwe nîşan bidin ta niha ser erzê waqe me çi gaveke wan nedîtiye û gerek ger rast bêjin gereke ew li Ehzaz û Efrînê dev ji alîkariyên xwe ji bo opozisyonê berdin. Ev diyar e ku ev pêvajoya ev lêhevhatina ku Nizîk e dê dest pê kin. Rûsya serperiştiya vê lihevhatinê diketin, ev destpêşxeriyê diketin. Rolê Rûsya hing çawa dibînin? Yanî qezenca Rûsyayê, îstîfadeya Rûsyayê di vê lihevhatinê de çi ye? Em li dijî tu danûstanekê û li hevdîtinekê nîne û danûstan tiştek pêdivî ye. Lê tenê di danûstandinan jî de gerek şêwazek hebî ji bo çareserkirina nakokên berê û yên niha jî û her wiha yên ku ji encamên şerekê 13 salî hatîne rojevê. Rûsyê hewl dide lihevhatinekê navbera Rûs, Sûriyê û Dîmeş, Sûriyê û Tirkiyê de çê bike ji ber ku Rûsyê di vê bawerê de ye ku ew dever ewlehiyê bi xwe ve nabîne ta ew nakokî di navbera Enqere û Dîmeşqê de berdewam bin û ewa ku lê ta niha me tu gavek ji ji bal Tirkiyê ve nedîtîne tu kêşeyek ji aliyê Dîmeşqê ve nîne. Pirsgirêk hemû ji bîrkirin û ji eqliyeta dagîrkariya Enqereyê ji bo ser xaka Sûriyê û ew ê ku her tim Tirkiye hewl dide ku rastiyan perdepoş bike û wiha tê digihe wiha dizane Tirkiye ku xelk rastiyan bi çavê xwe nabîne. Ew her tim hewl dide rastiyan veşêre û rewatiyê bi naheqiyê bide û. Baş e Berêz Omer, ji bilî Rûsyayê Îran jî di vê babetî de yanî navbeynkar e, destê wê heye bo wê lihevhatina siyasî ku dest pê diketin di navbera Sûriye û Tirkiyeyê. Rûsya û Îran wê bikar bin qenaetekê bi Tirkiyeyê bînin ku şert û mercên Sûriyeyê cêbecê bike yan ne? Em hîvîdar în, em hîvîdar în ji her yek ji Rûsye û Îranê ku bikaribin bi rêya peywendiyên xwe bikaribin mitmaneyê bi Enqere bînin ku lê em di vê bawerê dînîne ku Tirkiye bi wê destberdarî siyaseta xwe bibe û Tirkiye Ew di heyama 13 sala ye Îran hewl dide. Her wiha Rûsyê jî ji bo heyama çend sala ye hewlên xwe berdewam dikin lê em me ta niha tu niyazpakiyek ji Tirkiyê nedîtiye û her çiqas Îran û Rûsyê hewl didin bi awakê rastgoyane wê navberîkaniyê di navbera Sûriyê û Tirkiyê de bikin lê Tirkiyê tu gavek neavêtiye. Zor baş e. Birêz Umer Rehmûn, peyvdarê fermî bi navê Lihevhatina Sûriyeyê li Dîmeşqê, li Şamê digel me bûy. Gelek spas.